Roj baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM. Wekî me destpêka programa xwe jî da diyarkirin ku mêvana me dê birêz Rojîn Ehmed berdevka Komîteya Tenduristiyê li Qamişloyê wê di rêxeta telefonê re tev li me bi zanyariyên dawî di derbarê rewşa tenduristî li herêmê em ê jê bigirin. Roj baş bi xêr hatî. Roj baş ji bo we jî û hemû temaşevanê wê hêja. Gelek spas bo vê derfetê. Birêz Rojîn em vê destpêkê behsa vê yekê bikin. Zanyariyên dawî, agahiyên dawî di derbarê hejmara pêketiyên veyrusa koronayê li herêmê ger hûn behsa yê bikin. Ev bû demek weke ku hûn dizanin hejmar roj bi roj normal bû. Yanî ev bû demek belkî 20 roj tê hene roj bi roj hejmar zêde dibe. Heta vê dawiyê jî em belkî heta duh jî em gihan hejmarek gelek mezin yanî 4845 kes ji Rojavayê Kurdistanê em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûrî vê nexweşiyê ketine yanî hejmarek gelek mezin e. Dema em ber û zivistanê diçin roj bi roj ev hejmar zêde jî dibe. Yanî em ê niha dema pêş de wê hejmar gelek zêdetir be. Nexweşiyê ku yanî halatê wefatê em karin bêjin heta niha gihane 103 kesî seranserê Rojavayê Kurdistanê. Halatê başbûnê jî weke ku hûn dizanin nêzî 700 heta 800 kesî bû yê ku hatî yanî têstkirin. Yanî belkî gelek kes hene rastî baş bûne jî testê xwe cara diduwa çênekin yanî hejmara pêketiya gelek û başbûnê kêm ev na ne wekî hev tê. Ji ber gelek kesê ku baş bûyî testê xwe cara diduwa çênekirine heta weke niha. Belê. Em navberekê kurt distînin birêz Rojîn ji ber deng pirsgirêkek tê de heye û em vedigerin berdewam dikin. Careke din silav bona te birêz Rojîn. Tu dengê me dibihîze? Belê em vê pirsê jî bikin. Rêveberiya Xweser gelek rênmayên hêşyariyê, gelek icraat yê hişyariyê dan û gelek biryar jî ji bona parastina ji veyrûsê derxistin. Heta nî çi radeyê birêz Rojîn di nerîna te de ev rênmayên han têrê dikinê ku xeterî û belava veyrûsê kêm bibe li herêmê? Ev biryarên ha vê dawî hatî standin bi rastî bi tena xwe wê têrê nekin. Yanî heger milet nebe erêkar wê tenê têra xwe tê yanî têrê nekin wê nebin bersiv jî. Yanî ji ber em niha berî niha jî got guhertina cew ji xwe nexweşî wê zêde bibe. Pê ev komkirin heta weke niha jî yanî em dişopêne ji nêz ve bi rastî milet kêm nake. Ev hezra cizî ya hatî dayîn jî dîsanî niha tu diçê bajara tu dinihêrê komkirin ne pêkanîna em bijin kemama ne dûrkirin ev kes bi rastî ji ser milê milet e. Heger milet pêk neênê wê dîsa nebê bersiv. Baş yanî ev amarên ku rojane derdikevin birêz Rojîn ji xwe em tev de jî dişopînin. Rêjeya pêketiyan û kesên ku jiyana xwe ji dest didin rojane jî bilind dibin. Sedem di nerîna te de bi çi ne? Sedema destpêkê me ku komkirin bûn, ev konê eza bûn, dawet bûn, ev şehiyê ku têne kirin bûn. Sedema sereke ew bû. Wekî dîtirkê jî em berî va 15 rojê dawî jî hinekî guhertina cew. Yanî em cemed ev feyrûz zêde jiyan dike ew jî sedemek sereke ye. Yanî ev kesê ku pê dikevin bi rastî heta weke niha em dinihêrin kesê ku em derkevin testê wa tên çêkirin û nexweşî bi wa re derkevê nakevin hecrê de. Yanî an pêk nayênin va biryarê hinê. Yanî muxalata gelek kesê dî dikin. Di malê xwe de rûnanin. Yanî ev jî sedemek sereke ye rastî ku ev nexweşî zêde bû. Baş e, zivistan ji xwe li ber deriyan e me anî ser ziman me behsa wê yekê jî kir. Gelo egera wê heye ku hejmara pêketiyan bilindtir bibe? Bi rastî wê gelek zêdetir bibe. Yanî ji ber nexweşiyê zivistanî jî hene. Belê. Û ev dinya ji xwe dicemidê jî gelekî jî bi rastî nabe ên em bêjin ceman em bêjin zivistan ji xwe sedemek wê zêde bûn yanî gelekî zêde bibe. Em nexweşiyê zivistanê dema tevlî vê nexweşiyê ha jî dibin menaeta insan gelekî kêm dibe. Belê. Em bêjin wekû desteya tenduristiyê, wekû komîteyên tenduristiyê hûn ê çi rênmayan yê hişyariyê bikin yan çi biryaran hûn ê bistînin bi hatina zivistanê re? Bi rastî heger rewş bi vî rengî bimeşê yanî hinek bajar hene belkî hezrek kamil jî werê dayîn. Ji xwe min ê pirsa wê yekê jî kiriba bawer im li gorî agahiyên ku hatine belavkirin ku bajarê Dêrikê dê em bêjin têkeve hecreke giştî de yan jî bi giştî em bêjin qedexeya hatûçûnê derdora yê bê ragihandin ev agahî rast in yan na? Ew îqtîrah hatiye dayîn. Îhtîmala di va rojê pêşiya me de hezrek kamil werê dayîn ji bo bajarê Dêrikê û heger lazim be ji bo hemû bajara jî. Yanî heger rewş û vî awayî herê û hejmar zêde bibe gelekî yanî. Belê. Ger tu vê babetê behsa wê bike hetanî çi çi radeyê em bêjin akîbên tenduristiyê li cem we hazir in ger hejmar ji wiha zêdetir bû? Weke Rêveberiya Tenduristî haziriyê nexweşxanek mezin li bajarê Qamişlo tê kirin. Mihetê oksîjenê yek li Dêrikê yek li Qamişlo hatiye hazirkirin. Yanî ew jî hazirtiyê wê ne taybet ji bo va her du mehê pêşiya me ji bo zivistanê yanî haziriyê wê hatine kirin. Bes bi rastî jî yanî hinekî dîsanê em niza heta çi astê wê bibe bersiv yan na. Ez dixwazim vê pirsê jî bikim, gelo goristanên taybet hatine veqetandin birêz Rojîn bo kesên ku jiyana xwe ji dest didin bi veyrûsê? Na, tîmên taybet hatine hazirkirin ji bo va kesa çawa bi cih bikin. Alavên PCR yê li cem we em bêjin peyda dibin têra herêmê dike gelo? Cîhazê PCR hijmara wa têrê dikin bes pêwîstiyê wa mustelzematê wa yê ku em ser kar dikin bi rastî kêm dikin. Çend em bêjin alav li cem we peyda dibin yê PCRê li herêmê? 11 cîhaz hene bes di doz fealiyetê de niha em bi rastî kar dikin niha li ser wan. Em behsa cîzê tenefus sînayî wekû tê gotin, ew alav li cem me peyda dibin yan çawayî kêm in? Cîhazê tenefus ew menfesa li cem me hene bes wê têrê nekin. Ji me re li cem me heye gelekî kêm e. Belê. Û hazirî em dikin ku hinekî dî jî em bênin. Belê. Em di dawiyê de zehmetiyên wan nas bikin di vê demê de hûn çi zehmetiyan dikişînin bêhtir? Bi rastî zehmetî heyî mustelzematê me yê kêm, cîhazê tenefus em bijin menfesa wê kêm, mustelzematê tibî gelek kêm in. Wekî dî jî tîmên tenduristî kesê ku va nexweşa re eleqedar bibe yanî dixtorê em bêjin diktorê sidriyê li cem me ev tiştê ha jî gelek kêm hene yanî tîmên tenduristî jî kêm in. Belê. Zehmetiya me di wî milî de heye. Baş e, gotinek dawî ji te bibîzin li gel nameya we hûn çi dixwazin bibêjin? Hêviya me ew e milet dema pêş de bibe alîkar. Yanî em rêveberî û milet destek bidine hevdu alîkariya hev bikin de em karibin pêşiya vê nexweşiyê bigirin. Ku ku hûn dizanin roj bi roj malbat nîn ku kesekî xwe yê ezîz nadeynî. Yanî sedema wê jî ew jî em karin barê mezin di rastî dikeve ser milê me de. Yanî heger em karibin pêşiya wê bigirin wê gelek baş be. Gelek spas birêz Rojîn Ehmed berdevka Komîteya Tenduristiyê li Qamişloyê bi mînet xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me li bendî me bin piştî vê navbera Kurd em xeleka xwe berdewam dikin.